Hejmarek ciwanên Efrînê binêrin bi awayekî xwebexiş bi kampanya paqijiyê û çandina daran rabûne. Ew ciwan destpêkê navê Efrînê paqij dikin, nav nivîsandine, boyax kirine, boyax dikin, ciwan dikin û daran diçînin. Ew dîmen taybet ji Rûdawê re hatine. Ciwanên Kurdên Efrînê ji Rûdawê re dibêjin, karê paqijiyê ne tenê karê hikûmetê û şaredariyê ye, lê karê her kesekî ye ku ji bajarê xwe hez dike, ji welatê xwe hez dike. Ev jî dîmenên taybet yên Rûdawê ne, ji nava bajarê Efrînê hatine, binêrin, hem bajarê xwe paqij dikin, hem jî daran diçînin, darên zeytûnê. Em înokna vê alîkariyê dikin û înşallah dixwazim ana miletî me roj rûê hîn bi ser keve, roj rûê her yek pîşî qapî xwe pak bike. Leanna pir tiştikî rind e, pir sûretkî rind hir û til milet mînê me re kêfxweş dibe. Pêş milet kin pakbînê dero tiştî wano yanê giyo muhimtir e. Leno ceme tîşkê yolî pakbînê yolî dero do em tîşkê ketine ez mêgên de û em do dest bi dest hotine bavro yanê şabab qîz do em hotine pak bikin der bikin. Efrîn pak bikin me derê bûwe kir me dar der hanîn em kê biçînin û biftin welatê xwe ştê em destî xwe destê hev bikin welatê xwe wek berê biftirînin. Me hotine hûr û himlê em kê dara pak bikin dara biçînin em dixwazin miletê me Efrîn gî doyê me re horikê ji me em Efrîna xwe wek berê biftilînin. Ez dixwazim bi navê min û bi navê Ferîqî VIP em her kesekî di Efrîn de tiştekî biqedimînin ji ber ku em welatê xwe şên bikin. Û em bilind bikin gende. Madam her mesele li ser Efrînê ye, muzîkjenê Kurd ê Efrînî Omer Şan niha li Almanya dijî, kursên fêrkirina muzîka Kurdî pêşkêşî xwendekarên Kurd dike. Omer di sala 1977 de li Çiyayê Kurmênc ji Efrînê li Efrînê ji dayik bûye û li Beyrûtê û li Almanya muzîk xwendiye. Ew di kursên xwe de bi awayekî akademîk dersên muzîkê, Bi taybetî muzîka kurdî û amûrên muzîka kurdî dide xwendekaran. Omer di warê muzîka kurdî de jî xwedî ked û berhemên hêja ne. Heta niha gelek kursên muzîkê bê beramber ji bo xwendekarên kurd vekirine. Tembûrê lê dide zemanê wê heye. Gurayê nota te dimeşê heger çend zemanê ne. Wek ku me nezarê girê em praktiş me teorî kir praktiş em li ser Îro li Almanya li bajarê Dortmund me kursek nuh dest pê kirî, kursê muzîkê fêrbûna li ser textê tembûrê. Ev kurs bi teyvat ji bo mezina ye û gurayê xwesteka wan me îro dest pê kir. Bi navê Komela Hîvar xwestin ez vê kursê alîkariyê bikim ji bo her kes dixwaze fêrî tembûrê bibe û ev kursa me akademî ye, me teorî û praktiş her du em didin. Dirêjbûna kursa me her car dora şeş mehe ye. Demê nîşan deynayî newar li ser nota demê pêş hatin. Em destpêkê nota ji bingeh de didin û tembûrê çawa teorî û praktîş bi hev re em kanibin gavê xwe bavên. Tiştekî pir girîng e, hiro li welatê Ewropa kesên hene mehrûm bûne ji sazê muzîkê. Gelek ji me ji tembûrê hez dikin lê hema nizanin saz kin û piraniya wan jî tembûr li ba wan heye. Hinek hene pişkî ji xwe re saz dikin. Lê gelek dixwazin kurs çêbibe. Bi rêya komela, bi rêya alîkariya em wan dicivînin ser hevdu, em kursa xwe didin. Tenkê em lê didin, em disekirin. Em bêjin ev ya do, do, la, si, si, do. Wan de tonê ro tune ye. Ême şerqê tûnê rub heye. Em rub bi kar tînin. Ew meyze dikir naverî şerq. Şîrove kirin gelo wextê xwe çiqasî dike divê girove çar zaman. Tê ev ya meyze kin ev giş wek hev in lê hema vir ciyê wê dendirê wê de vale ye ev ê biza. Hefteya çandî li bajarê Chemnitz li Almanya bi rê ve çû. Dîmen û zanyariyên taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Revenda Kurd bi alîkariya Komeleya Dostaniya Kurdî Almanî ew çalakî bi rê ve bir. Revenda Kurd bi konekî kurdî beşdarî wê hefteya çandî bû. Her sal li heman cihî li sentera bajêr, navenda bajêr ew çalakî tê kirin û ji gelek neteweyan kes beşdar dibin. Kurd jî li wê derê çand û kultûra xwe pêşkêş dikin. Û em jî tê kulturê xwe di rojeke îro de şanî Elman û miletê Elman û miletê vî bajarî dikin. Em xwarinê xwe, em elema xwe, em konekî ji xwe re dideynin, em menşûrata qaxeta didin, pirsin çê dibin ser miletê Kurd, em bersiva va qesa didin. Weke hûn dibînin dor 40 50 netewî her netewekî kulturê xwe, folklorê xwe pêşkêş dike. Spasiya Qeneta Rûdaw dikim ku dengihê me digihênê miletê Kurd hemiya. Îro li vê dê em amade ne li bajarê Kimlis. Weke her car her sal em xwarina xwe hazir dikin, em konê xwe didin xuyakirin bi elemê Kurdî dengê me bigihê miletê Kurd hemûa û li vê derê niha me xwarinê xwe hazir kirine.